Bilbil bi dengê xwe, mêrxas bi cenga xwe. Temaşvanê me ezîz dema we xweş bê. Hîro jî em ê we bibin başûrê bajarê Qamişlo bi 35 kîlometre. Ev gund gundê herî dawî em bêjin ji bajarê Qamişloyê. Gelek gund em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hene bi navê lawira tê naskirin. Yanê em bêjin bi navê heywana. Yek jî ev gund e. Na em bêjin li li Rojavayê Kurdistanê gundê Dîkê heye. Gundê Kurik heye. Gundê Çêlekê heye. Gundê Heftêr heye. Gelek gund hene. Lê em bêjin ev gund jê re bêjin Girkê Kerê. Gelo ev çima nav lê bûye? Yanê navê wê ji ku hatiye? Em ê bi hev re nas bikin, derbasî gund bibin. Em bêjin ev gund kê ava kirî? Ji kijan eşîrê ne? Taybetmendiya vê gundê çi ye? Em ê bi hev re nas bikin, kerem bikin, em bi hev re derbasî gundê Girkê Kerê bikin. Temaşvanê me em niha li ser gir ne. Ji xwe navê gund jê re bijin Girkê Kerê. Ev gir e. Ji xwe em mîvandarê gund in e, miletê gund jî li vir e. Ji xwe Savê, Fehd e. Fehd e. Ehmed e û Sened e. Em werin ba te. Kerem. Rastî jî navkî balkêş yanê. Te dî gelek em bêjin navê gundên me li Rojavayê Kurdistanê bi navê heywanan e. Çawa em bêjin gundê Dîkê heye. Erê. Ne? Belê. Em bêjin Çeqel heye. Ne? Çotelî. Mesela gelek gund bi navê bi navê heywanan. Bi navê. Yek jê gundê we ye. Girkê Kerê. Girkê Kerê e. Ha çêlekê li kêlek we ye. Çêlekê awa ji me wir de. Erê. Û girkocî wa ji me wir de. Erê. Ne. Ê navê gundê we yanê çima ev nav lê bûye? Xwedê wextê hatin gund ji Hirimreş wana, te dî berê gundê me Hirimreş bû. Erê. Ji Hirimreş çûn aliyê Tilberek. Aliyê Tilberek li hev nekirin, te dî cibû rabûn. Rabû vegeriya berê yanî ew kesî gi erd bigirta tune bû. Berê digo hesreta wî ê gi ji xwe dewsa deh çewala bajo. Giş xurîl bû, zil bûn. Yanî yanî kesî tiştik netajot. Îca hatin got el ser vî girî sekinîm. Mala Seed li wir girtin. Ehlê Girmîr bûn. Got em 10-15 siwar hatin her yek me ji xwe re gundek girt. Ev gund ê me ye, ev gund ê te ye. Got wilo em li ser vî girî sekinîn û me ji xwe re dieşîra. Belê. Kesê yekemîn hatî gund kî bû? Ê ewil hat gund Kalkêm bû, cîranê me mala Selîm bûn û zarwê ap hî bûn. Kalkê te navê wî çi bû? Kalkêm navê Mehmûdê Hiboyî. Ew yekemîn hat? E. Bi tena xwe bû? Na, ne bi tena xwe bû. Ew siwar bû. He. Hatin her yekî ji xwe re gundek girtin. Belê, na ez behsa ê vê gundî dikim. E. Vê gundî bi tena xwe bû. Kalkê min bi tena xwe bû, cîranê me mala Hec Selîm hebû. E. Ew zarwê ap hî jî li gund hebûn, ew bar kirin ana li Girbayîne. Te nas kir? Çûn Girbayî bar kirin ji gund. Em û mala xalê me Selîm man hew. Ew jê re bêjin mala kê? Kîjan? Ev ê çûnû Girbawiyê. Ew jî ji mala Hibo ne. Zarwê apê me ne. Zarê apê te ne? E. Mala Hibo. E. Navê wî çi bû ê çûyê? Navî Hecî Hesen wa bû ne Ehmed? Hecî Hesen bû, Xelo bû, Mecîd bû, Hecî Ferhan bû, ev zarwê apê me ne. Ew berê li gund bûn yanî? Berê li gund bûn, ew çûn Girbawî, neqilî. Ew zû da çûne? Erê zû dîna em berê mala Temo jî li cem me li gund hebûn. Mala Temo ca li Amir kirîn hîn va erdê wa li vir li cem me yî. 4 malbat. Gund niha giştî mirovê hev in e? Em giş teqrîben mervê hev in, zarwê apê hev in. Erê. Hûn ji kijan eşîrê ne? Em Mihelmî ne. Mihelmî. E. Ev ê din mala xalanê te ew jî Mihelmî ne, giştî Mihelmî ne. Mala Temo na ne Mihelmî ne. Mala Temo bi zenam Qerqatî ne. Him. E. Belê. Erê. A niha di gund de bes hemî mirovê hev ne. A niha di gund de em hemî merivê hev in. E. E. Çend mal ne niha? Xwedê a niha deh 12 mal hene. 12 mal? E hene. E. Giştî pismam ne, bira ne? Em giş pismam û biran û zarwê apê hev in. E. E. Kesî xerîb tune. Belê. Di gunda berê oda mîvane hebû? Berê oda kalkê min li ser girbû, kalkê muxtarê gund bû. Ode berê ser li cê vî xanî ode hebû. Xelk giş êvara lê îctîma dibûn. Kalkê te navê xwe çi bû? Kalkê min navî Mehmûdê Hibûyî. Belê. E. Ode niha we rakiriye? Ode me rakirî, me xanî li dewsayê ave kir. Tê bîra te? Ode tê bîra min, e. Dikarî ji me re behsa odê bikî? Ode bi Xwedê tê bîra min em zarok bûn. Berê digot yanî gidibû êvar yekî li ku ji vê dixiste dî ev gund mund giş dihatin dorê. Elektrîk tune bû, kerebe tune bû? Na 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 kehrebe tune bû. Fanos bûn û lukus bû hew. Yanî her kesî lukus ba wî tune bû? Lukus xuyayê her kes li ba tune bû. Ne yekî wilo yanî gotibû êvar meselen mucered lukus derxistin derence çêkiribûn ji xwe re. Lukus lukus derxistin te dî gund mund giş bi meşê li hevdû kom dibûn. Berê wilo bû. Yanî gundê derdora we jî dihatin? E derdora me Girmîr dihat, ehlê Girkot dihatin, ehlê Cirna dihatin, ev diçûn cem wa. Û di roja cejna de eyda de çawa dikirin? Eyda, eyda berê em giş li cem hevdû bûn. Eyda mal bi mal em digeriyan. Ana teqrîben ew mudêl çû. Yanî dema em bêjin roja eydê ba, dihatin ba mezinê gund. Dihatin ba mezinê gund û cal gund mal bi mal diftirîn. Em diçûn tê bîra min zarok bûn bavê xwar diçûn carê şorbeşîr çêdikirin mala Hesenê Hecî malna yanî her malik şiklik çêdikirin. Lazim e her malekê de tu xwarinekî wan bixwe. Erê. Berê wilo. Ew çiqa xweş bû, çiqa baş bû ew edet. Ew wê çaxê heyat bû nema vedigerin. Çima venagere? Em nikan vegerîne. Xwedê venager len û ewelen. Eyn ew kes heyet nane. Xwedê ew kes in bes kes nema mişkile ev mezin mezin çûn ana giş cahil in û welhemdulillah. Em bêjin dema cejnek bê, dema em bêjin derdorê we, gundê derdorê we, we çawan diçûn ba hev de dihatin? Giş bi meşiyê diçûn ba hev û dihatin. Yanî diçûn seredan hev de dikin wê rojê de. E, meşiyê e, meşiyê e. Berê berê meezîk çêdibû, te dî heft roja diştin, xelk giş diçûn dihatin. Ana meezî çêdibin, yanî merivê me lawkî apê me bin em pê nahisin illa roja talîbî ya raştibin eza ya yanî etbê li hev dikin. Wilo ew çîk nemayî. Dema dawet çêdibûn? Dawet çêdibûn, bi meşê ji ser dengê tembûrê diçûn wê xelk. Erê wele. Li kuja gundî deng bata, muzîk, Diçûnê, erê her kes xwe berê diçû. Erê wele. Bavê min wa got em zarok bûn, got mala Hecî Es'ed wa nizanî bê televîzyon çi ne. Got yaw tiştik anîne zilam tê diştexilin. Zilam. Got me ji vir lê xistî bi meşê em çûne Qamişlê, Em binerin bê ka ev zilam çilo di hundirê vê televîzyonê diştexile, em nizanin, cahil in. Carekê ku zilamekî televîzyonê anî mala xwe ku hevjîna wî, xanima wî gotî, Na ev heqasa însan tenê em ê çawa xwarina van bidin van? Erê wilo berê yaxî berê wilo. Erê wa. Gotibû em ê çawa xwarina vay kesayeta gişte ji kûyîne bidin van? Berê wilo bû yaxî berê wilo berê. Ana tetewirî çêbûye, ilim çêbûye. Pêşketin çêbûye, milet xwendevan derketî. Civat kêm bûne. Yanî ana tê her malkê rûnê deh zilam, de 15 zilam rûşîn yek bi hev naştin her yek serî telîfona wî de yî. Kêm bûyî. Civakî kêm bûyî. E. Yani pêşketin milekî da çê bûye, însan pêşketî mêjî. Taybet em bêjin di vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelek pêşketin li Rojavayê Kurdistanê çê bûye. Zarokê me bi zimanê xwe dixwînin. Em bêjin keç û xortê me bi zimanê xwe bûne mamoste. Bûne rojnamevan, bûne doktor, bûne hendesyar. Yanî bi zimanê xwe. Her kes em bêjin dikêrin. Em werin behsa debara jiyana we. Di gundê we de em bêjin erdê we, çandinî wîn çi dikin? Xwedê erdê me em genim diçinin, nîska diçinin, ceh e, kehrebe carna tê em ji xwe li ser av didin. Yanî nisba mehruqata kêm e, kêmkî kêm e, tune. Erê, ji xwe yanî rastî jî ev pirsgirêkekê Yanî jiyan yanî her heta li Ewropa dîsa çêbûye. Yanî li her cîkî ev pirsgirêkê mazot û benzîn çêbûye. Li dinyayê çêbûye. Îca îca qey însan her însanik qudreta wî heye. Qey tiştê bar derdikevî yanî heval ev e. Yanî qudret teqsîr nakin qey ev qudreta wa ev e. Yanî gorî em bêjin ji ber ku ne pirsgirêkekî herêmî ye. Sah. Pirsgirêkekî niha tu biçî Tirkiye jî ev heye. Tu biçî Rûsya jî heye. Tu biçî Ewropa jî heye. Sah. Li her cihekî ev pirsgirêka rastî jî heye. Yani demkî yê çê bibê, çareser bibê yanê ê baştir bibê. İnşallah, inşallah, inşallah. Em jî bi hêvî ne. İnşallah ji wilo çêtir be, wed ji wilo xweştir be. Erê. Û Xwedê me û hazira bistirîne. Û em di malê xwe de ne û bi Xwedê mirtah in. Di em bêjin xwendinî we li ku derê dixwend? Xwendin me li Girmîrê Xatûniyat xwend, medrese li wir bû. Gelek xwendevan ji gund derketin? Bi Xwedê kes ji me ji gund xwendevan derneket. Kesik? Na. Heta çûnê Qamişlo jî? Na, kes ji me tiştik ji me derneket. Ke xwendevan tiştik ji me derneket. Me xwendin ne taban. Yani na zarokê we dixwînin niha? Ana dixwînin e dirin medresê zarokê biçûçik ana dirin wile ke cîlê me tiştik derneket. Yani bi rastî jî temaşevanên me ev yani ev jî siyasetekî em bêjin dewleta li ser gelê Kurd e. Tu biçî ku derê her kes dixwazin cihê Kurda vala bin. Xwendinî ji wan re peyda nakin. Na xwendinî ji me peyda nakin. Dixwazin cihê Kurda vala bikin, berê xwe bidin bajarên mezin. Dema însan diçe bajarê mezin ji xwe helandin e. Sah. Wê demê de însan tê helandin. Mala we ava bê. Gelek spasiyê we dikin. Hûn sax bin û Xwedê emrê we dirêj bike û înşallah. Ev beled bi eman be bi izna Xwedê û Xwedê me û cemî cemî ummet Muhammed bistirîne. Gelek spas. Ev hêviya me yî mezin e. Ev welatê me ye. Sah welatê me hema û serkeftin a me ye. Înşaellah serkeftin a me ye. Gelek spas. Ser serê me. Hele hele quban. Temaşvanên me em li gundê Girkê Kerê digerin. Lê niha mijarekî gelekî xweş e. Eyne ji xwe niha dema wê ye. Her kes em bêjin Hiniken meraqê wê karî dikin. Niha em bev re jî nas bikin ew çi kar e. Merhaba ji te re. Tu çawa ye? Kerem kî bila bi te re be. Navê te bi xêr? Îmad. Îmad tu çawa ye? Tu baş e? Wey tu sax be. Tu ji gund î? Berê. Ne. Xwe bi şîn de bide çikî? Ah, al wir bisek, ez jî al vir bisekinim. He. Tu baş e? Sax be. Nizîk bike? He bişî. He. Tu li gund rûniştiye? Na wele li Qamişlê ne. Tu li Qamişlo ye? Berê. Tu her çiqas e têrê gund? Xwedê di demê de hema tê bêjî ji înê carkê ji 15 roja carkê ya hewlo ye. Tu li Qamişlo li ku ye? Li Xanîka. Xanîka, wela em nediye. Xanîka. Qamişlo mezin bûye. Berê wele. Miletê gund her kes berê xwe dane Qamişlo, miletê gunda. Ne? Berê. Ev gund jî ji xwe gundê herî dawiyê ji bajarê Qamişlo ye. Ji xwe wî de em bêjin gundê Tilberekê ye. Berê. Ji wî de Girzîn e. Girzînê Qirqatî, Girmîr e, ev Girmîr e. Erê. Dûra tê Girmisîn e. Erê. Ji Girmisîn tê ca wek tê bêjî gundê aliyê Ereb û Anan û Tilbrek û gundê Ev gundê dawî ye. Îmad, ka em bêjin ka tu ji me re bêjî lo. Ev karê te tu seyedvan e. Xuya ye, temaşevan zanin. Dema li te dirin zanin tu çi karî jî dike. Karê me ji ji dema bav û kala de yani tê. Oo, çêrok dirêj e. Wa ev tişta ya bi yani me li gor dema bav û kala de em vî tiştê em dikin. Bav û kala. Aliman de em war derketine. Me niçîr dikir. Kê herî jê hatî bû di gunda? Rahmetiyê apê Mit'e bû. Apê te? Navê xwe çi bû? Mit'eb bû. Mit'eb. Wekî din? Wekî din Kalkên Bedran bû. Ew jî cîhatî bû. Serhanê Heboyî taban ew jî niha ne li vir e nexweş e. Xwedê sihetê xweş rehetîkê bide. He. Îman te got ev karê bav bav û kalê te yî ne? Erê. Erê. Tu wê demê de tu wan re biçûk bû, zarok bû. Min diçûn ku der wê demê? Xwedê di dema di carna em tê bêjî em diçûn bi aliyê cinûb de gelkî wilo nayê bîra min. Lê wextê teyr digirtin wa ji me re qal dikir. Erê. Wextê teyr girtin li hidûdê Iraqê girtin li li aliyê Umidfa girtin gundê Bisat di nava gara de bûn. Ew wê çaxê jî teyr digirtin. Yani gelek cara ji me re qal dikir. Em wê çaxê em biçûk bûn û em bo arjî derketin û em elimîn ser vê çikê em. Xaziya têrekê bazba ma bilind û dûr bi firya ma. Her kes dibêje xas ke ez têrekî bazba ma bilind û dûr bi firya. Ji bo her kesî ez negirtama la ma Îma digirê we têra. Îma heyra te çend têr girtine? Xwedê ê min heya ana min tiştek min negirtiye. Te negirtî? Na. Lê em derdikevin. Nesîb ev jî. Nesîb e. Meraq e. Ha meraq e em ji xwe derdikevin em ji wek tê bêjî em teebkê ji ber xwe berdidin. Wek em çi qeşî em diteebin li bajêr bi jî kar em kar dûrî xwe dixin. Em derdikevin niçîrê jî. Yani nesîbek me jî tê de hebe em ji xwe tişkî bigirin. Yani dema tu derdikevî û tu vedigerî tu tişt ne te negirti tu aciz nabe. Na na na. Aciz nabe. Em derdikevin wensikê wensikê. Wensikê. Tu kê vane? Xwedê ez û yek bi mir derdikeve. Navê xwe çi ye? Navê na Semîr e. Semîr kar ku ye? Li Qamişlê. Ew ji gundiyê we ye? E e ji eynî gund. E eynî gund. Apê min e. Apê te? E. Çend salî ye? Xwedê teqrîba tê bêje 50 salî. 50 salî. E. Navbera we de 10 sal hene. E teqrîben ne. Deh bêhtir jî, bêhtirî daha jî. Bêhtirî daha. E. E ka ji bêje ev navê wê çi ye? Ev başoke ye. Başoka. We rî we çavê wê jî girtine? Em çavê îna digirin ji ber niha em wîna berdidin. Tiştin hin bije siyarê jî em pê jî vedikin. Wek tê bêjî nigiliya ye. Vay. Em ji te daxin jî. Ka. Ew çi ye? Ka. Ez deqakê vegirim. Çi li vir heye? Hemî tiştê xwestî em bêjin seyra xwe. Rastî jî her karek meraq e. Çiqas zor û zehmetî dibîne lê ema dev ji karê xwe bernadin ji ber ku ew meraq e, hezkirina wan jî e. Te çi anî? Ev e. Ev nigê baş o keve dibe. Dê. Ka bigir maykê bigir er ciyê xwe dor bêje dê. He. Ka di şirûve bike ew çi ye? Ji bo temaşevan bîne. Ev hanê nigilî wek tê bêje. Nêzî bike maykê. He. Ev nigilî ye. Herê. Bi nigê baş o keve dibe. Nigê wî baş o keve dibe. Tamam baş o kem bi wî na berdidin. Herê. Wî berdidin. Em berdidin çi heywanek bibîne jê were seydek di nav nigî yê. He. Tê bêjî çûkek di nav nigê. Nêzî bike ji kerema te bê. He. Tê bê çûkek di nav nigê îna de yê. Erê. Wextê heywanek wî na dibîne tê lê dixe. Nêzîk di nêzîk îna dibe li vanê hanê dixe. Erê. Li va çaviya dixe. Erê. Tev de bi hevdû dieliqin. Dadikeve erdê. Û tu tê tiraçê. Wî wan dixupînin. Heyna te têr negirtine. Na wele. Te tişt negirtiye. Na wele min tiştek negirtiye. Û te her em bêjin çiqas di derdikeve? Em bi 25 meha heştan derdikevin teqrîben tê bêjê heya Meha duwazda bi. Yani Wek dibêjî sekine. Yani se heyva Sê heyva serrast bi hevdûr derdikeve. Ana wexta wê ji xaza. Ana wexta nayî yani pazê meha yazda bîstê meha yazda disekine ji ber êg dewleta diwana jî dikirin. Ew barê bi xwe teyr Yani teyr ne kesikî nedikirî. Ji bo seydê bûn, ji bo keroşka ji xwe re bigirin. He. Ha. Ha. Digirtin pê keroş digirin, xwarin xwarin ma xwarina malê bû. Ê niha wek tê bêjî dewletin hene dikirin. Dikire. Divê kirîna hanê Yani- jî millet gelek derdikeve. Qezenc dike millet. Ha. Qezenc dike. ji Wek xwe tê dibêje. bêjî Rizqekî ji wan re dimîne. Na ev çi di vir de ne? Eva na qitik in. Qitik. He. Ew jî giştî. Ew çi av li vir jî ye. Eva hanê kevok. Kaboka. He. He. Yani ev ji bo çi ne yani mesela ev kabok? Eva hanê em dehkê datîn ser piştayna. He. Dema ki teyr dibînin didin teyr. Ha ha. Yani wê rojê em li Kobanê bûn, li gundekî bûn. Rastî jî ew jî bû. Hilo meraqa wî jî lê hebû, em çû ba wî jî li çêrvan bû. He. El vir de jî hene. Ev ê hanê qet dikin. Ev tu wêna berde. Yani aşiqê teyr qet dike. Têqit kêm tê. Erê. Ha. Ka. Ka temaşevan mela bîne? Ha. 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 Temaşevan jî bîne? Belê. Na li vir ev e. Û ew li vir çi li wir heye? Ew jî qitik hene. Ew jî. Kew hene. Ka tex ciyê wê berê? Ha. Em hene wir jî. Ha. Di kam her wir jî? Niha tê îro derkevî? Xwedê îro çû. Îro çû. Yani Tê kengî dibêjim îro dest pê der bike? sibe dora saet çarê sibeha He. em ê li cê seydê bin wek dibêjim. Sibeha saet çara. He. E katib tenê? Ez yekî bi xwe dibim. Ha. Ji, ji gund ez ê bi xwe Yani dibim. apê te ne vire? Semîr? Ez karim yekî din bi xwe re bim. Yekî din. He. Tê çend rojan bînî? Wek tê bê sê roje, çar roje. Sê çar rojan tê herê xwarina xwe bi xwe re bê. Ha, hemû tiştê me mere. Hemû xaza Berê. te, Hemû ta tiştê me te, mere. Berê. tiştê te gî bi te re ye. Wek hemû tiştê me mere. Û tu li wir radizê. Ha, li wê dekê me raz. Heya sê çar rojan. Ha. Tê herê ku derê? Li pişt milê Tilbrek jê dibêjin mentiqa a Tilhentayê. Ha. Ji Tilhenta û ji Ewşarayê mentiqa pir firê ye. Tê bêje. Wê de li wir millet Deşte, deşte. millet tune ye. Berê berê millet heye lê ama gund dorî hevdûne. He. Wek tê bêje wek wek sehrakê. He, he. Teyr bi gelê cara xwe lê digirin. Erê. Az vir de ji gelek hene. He. Ha. Baş e Îmadê hêja. Serkeftin bê ji bo te Sağ ol. û ji bo niçîra te. Sağ ol. Gelek spas. Sağ ol. Mala te va be. Sağ ol. Temaşevanê me çêle hat ji xwe zate her jinê jî karê mala xwe dike. Ji xwe em bêjin jina danûk çêkirin, em bêjin mekdûr çêkirin, penêr çêkirin, em bêjin zeytûn çêkirin. Ji xwe niha jî murabba çêdikin. Yan bi kurmancî dibên relçel, hinek dibên leçel, hinek dibên rêçel, hinek dibên murabba. Her herêmek jî navekî lê dike. Ev jî a kundira ye. Ka em bi hev re hinekî xwediyê we nas bikin. Merheba ji we re. Xwe dibêje re. Ka hinekî xwe nêzîk bike. Navê we bi xêr? Şêrîn. Navê te bi xêr? Zeynep. Zeynep. Ka hinekî xwe nêzîk bikin. Heh, nêzîk hev bikin. Heh. Minê deviyê bigir. Bigir. Xem nake. Erê. Na îsal we çi çêkirî? Me mekdûs çêkir, me mireba tirî çêkir û va ye mireba a kundira çêdikir. Erê. Penîr. Penîr me berê çêkir, berî vana me çêkirî. Erê. We ji bo em bêjin hemî em bêjin dema çêle ji tê zate piranî her tiştî min çêdikir. Eywa erê wela em çêdikin. Dema ji xwe mere li gund bê ji xwe ne wek bajarayê beledayê. Her tiştê malê Li gunda tiştê xwe çê dike. Ne? Erê lam hesabê xwe çile dikin lo. Hûn çi hev dine? Hê? Hûn çi hev dine? Gundiya min e. He gundiya. E. Mala kî ye va? Mala Zeîm. E mala te ye? Ev mala min e. He. Erê wa. Û mala a te jî tu mirovê hev ne ji xwe gundiya hev ne? He. Tu bi erebî mir diştexilî çêtir e. He? Bi erebî biştexil çêtir e. Tu ereb e? E. Tu ji ku derê? Tilferest. Tilferest? Tu kurmancî zanî biştexile? Yani bes ne gelekî gelekî. Ne gelekî. Ama tu ji min fêm dikê? Ne gelekî. Ne gelekî. Ne her iştegalî. Ne her gotinekê ji min fêm dikê. Ereb e. He? Tu çend sal e tu li vê gundî? Şeş sal e ki ban ber qeriyê. Sebع سنين. Sebع سنين؟ إيه سبع سنين بس لازم تعلمي ما شوي تعلمت شوي. تعلمت ايه ايه عم بالكرمانجي معناتها انا عربيتي شوي كمان ضعيف عاد انا زاد كرديتي شوي ضعيفه باشا ويجي مربى تشيلكين اري تم مكدوزي تشيكري مكدوس مربى بنير مخلل ها اه باشا محمد تشتكي تشيكر والله طيب كرمانجيتها خوشه جامه خوش ترى باشا راسجي تدي دما مهرا زاروك بي دایکê me re tişta çê dike ne? Erê wallah. Me re ji wan fêr dibe dielime. Berê wallah. Ne? Dayika te li ber we çê dikir? Bir me çê dikir. Ana heya ana em jê sual dikin em jêr bê wilo wilo. Dayika te li ku ye? Xwedê li xêr bê bîstîn. He, silav kê jêr rêkenekî. Kemîre biner Silavê xwe lê dikim, ez maçî çavê dikim. Erê. Tu çend sal in em bêjin tu bûka gund e? Ev vê vî bi gundî. 20 sal. 20 sal. Çiqasa mera em bêjin mera mezin dibê jî her çavê mera li dayika mera ye. Erê walla. Ne? Berê walla. Mera timî xwe wek bi zarokekî dibîne ber diya xwe. Wiloyî e. Û dayika mera jî eynî ew li mera dine. Mera çiqas mezin dibê dema li mera dine dibê bi zarokekî biçûk e. Wiloyî erê walla. Berê Dema dayika min re diştexile telefonî min dike dibêje seke emirê min 5 salî me. 5 salî erê walla. Timî wilo be. Ê mesela em bêjin di gundê we de wê demê de jin bi hev diketin, alîkarî alî hev dikirin ne? Wilo ye. Ne? Berê wilo. Heya niha em bêjin gundê we jî wilo vî. Xwedê nema wek berê. Nema wek berê. Na berê hevdû re bûn, alî hevdû dikirin, çîk dikirin bes ana nema wek berê. Her kes û li halê ca ana. Her kes û li halê Berê xweştir bû. Berê xweştir bû weh. Çilo ne xweştir bû. Yani der ger gundan nema ew rehmet wê demê de çiqa belede nemayî, bajara nemayî. Wilo ye. Lazim e di gundan de mere çiqas karibe xwedî li hevdê derkeve, cîrantiya mere hevdê bike, yani mere bi hev re kar bike. Dema danûka dibe, dema penêr dibe, dema Gava danûka bê yanî birê wî wan tên alî me dikin û bi hevdû re ne em çê dikin xweş wele. Bes nema wilo gundî nema wek berê dirin cem hevdû. Yani ama karek hebe alî hevdê dikin. Tim gava mero gundî me me tiştek çê dikir te dî gişt mero kom dibûn bes ana nema wilo. Her kes û li halê hema her kes û li halê xwe çê dike. Yani sedema wê çi eynî dîsa wî însanan e yani. Çilo yani? Yani dîsa ew mileta ye. Berê Ew millet ew ew e. Ê ma dinya lo xeyirî. Dinya lo xeyirî. İnsan hat xeyran. İnsan xeyirî. Bi vî dikin ji xwe temaşevanên me însan zatî cîrantî bi hevdi xweş dibê. Gundî bi hevdi xweş dibê. Çima me re dibêje me re xwişk e ya birayê ya bav e ya dayik e ya cîran e. Ji ber ku Tehma wê gotinê heye yanê. Çixa me re em bêjin na behsa diwar bike rih tê tune ema di însana de rih heye. Me re çiqasa ji hev nêzîk bibê wek qasa xweş dibê. Carna me re însan bi hacetê gotinekê tenê gotinekê. Berê em biçûk bûn di gunda yanî dema yek nexweş biketa belkî sê çar gundin heba em bêjin zilamê vê gundî peyê vê gundina meşê diçû heya wê gundina Tenê biçana silavek lê bikirina em bêjin ji bo tenê dilxweşîk bû. Yanî çiqasa berê xweş bû yanî. Bi vî dikin dîsa milet vegere yanî wek berê yanî. Çiqasa însan pirsa hev de bike weqasa baş dibe weqasa însan rehet dibe. Dibên saetxweşbûn gotineke lê ema însana rehet dike. Ez timî vê dibêjim. Ka em bêjin em vegerin ser mirabba. Ka min bi te re bê? Eh, dest xwe bike. Em re be kengî dest pê kirî? Xwedê saet 10 11 me dest pê kir. Oo, saet 10 heyna çend saet bû? 4 saet, 5 saet bûn. Eh. Heyna nekeliye. Na walla agirê hêdî ama em bera hêdî çê bibe. Erê walla. Erê. Na em bêjin bes lazim e ber xilasê kê. Erê hindik jêr maye yani erê walla. Le hindik jêr maye. Wa şekir jî xistiye? Me şekir xistiye. Wekî din tiştî din din heye? Xwedê em darçîniyê dixêne û şekir û hew maçî. Hew. Ew. Kundir weşka nîne. Kundir kirîn. Li naçîne li gund. Xwedê tune îsal. Mazo tune bû keskî dananî. He. Na bêje te dî her kes li gundê xwe bi xwe diçînê. Ê îsal tune bû me dananî bû par jî me çînî derneketin cem me. He. Yani rastî jî ev jî tiştekî ew e yani rastî jî mera li gund bê Tiştê me ra jî ji bajara were. Tiştê me ro hebe baş. Erê wan. Erê rast. Kalin binin ka ser veke em binin rindê binin rind ka çawa çawa bûye. He. Erê. He. Ka kevçiyê wî mezin jêr me nibê çi vêra? Kevçiyê mezin? Kevçiyê mezin? Wî ev çi nibê çi vêra? He? Çîr. Kevçîr. Ha bire çiqas xweş dibêje. Çî navê xwe? Kevgîr. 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 Ereb kê dikin cê. Ne? Wek çawa dibêjin Heseke dibe Heseçe. Ne? Heseçe ne? Heseçe. Heseke. Bi zimanê Şawiyê dibêjin Heseçe. Navê we Heseke ye. Dikin Heseçe ne? Sah. Sah. Ê niha çiqas maye bûyê nebûyê? Saetek din. Navên tev didin vay. Berê tev din çawa? Ka Agirê em bê bera hêdî çê ma meşgulê saetek du wê çê inşallah. Ka sînî karî wekî xistibe? Wa sênî heyî. Çavê min jî kûr bûn. Bêna dixanî. Ka têxe? Wa sê wa kevçî way zeyn. Kevçî jî. Keçê dibinê wir de yî kevçî. Kevçî dûr ma. Ma. Heh. Em jî kûr bûn, çavê me çûn. Heh. Bes germ in ne? Eh germ. Heh. Baş bûne? Nizam. Ka binêr. He? Baş bûnê ne? Baş bûnê. Ê baş e. Çekî qetrayê dî çekî tîr bibe mê dê. Erê. Destê we sax be. Saxtir. Me jî giriya. Del mala we va be. Mala te ava. Spas saeta. Ser çava. Temaşvanê me em hatine li ber gola Masiya. Ev di gundê em bêjin Girkê Kerê da Gola Masiya çêkine. Ji xwe sene tu xwediyê xwe ye? E belê. Ne? E. Ev we zû da çêkirî ev gola? Erê wela zû de yî. Ya ev çend sal ne? Wela ew gola me yî ewil ew ji eyamê bavê min çêkirî ev Erê. 40 50 sal. Wê demê de em bêjin masî tê de hebûn. Ji notî de waya masî tê de ne. Erê. Ev jî me nih çê ev sê sal me çêkirî me dîs masî avê tê nêrî. Ev tenê ji bo masî ye le avê feyda wê Na wela em pê rezaz e ji bo erd e. Ema wî masî jî dixêne. E masî tê de ne ji bo zil mil tê dernekev qirêj. Wî masî ji ku tîne? Hê? Masî? Wellay ez niza eyamê bavê me anîbû niza sed me da. E ji wê demê de qut nebûne masî. Wîn dixwin jî ne tenê. Em jê dixwin. Ana ez nan bavêjim wê masî giş bên cem te. Ê baş e. Bavê te kaniye? Bavê min wefat bûye. Rehma Xwedê lê bê. Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Mit'ibê Mehmûdê Hiboyî. Rehma Xwedê lê bê. Rehme li dê û bavê te. Çend sal e? Walla biçûçik bû emrî nav 51 sal bû wefat bû. Nexweş ket û mir. Rehma Xwedê lê bê. Hûn çend bira ne? Em pênc in. Pênc. Tê mezin e? Na ez ê biçûk im. Te herî biçûk e? Na yek ji min biçûktir heye. Ê din navê çi? Navî Hayil e. Û ê meztir? Mehmûd. Ê din? Muhenned û Fehed. He. He. Giştî li gund in li Giş li gund in. Na min giş li gund in. He. Ê baş e. Hûn her pênc bira bi hev re ne li vir kar dike? Em her pênc e bi hev re ne. Ser zîraeta me heye û erdê me û bîrê me hene. Ê baş e. A kuçuk jî hat. Ji bo te min navê kuçik çi ye? Navî na Qenas. Qenas. Wa çima navê te kirî Qenas? Ê walla birê min lê kiribû. Birê te? Mera tu çi dikî? Ê? Hatiye ew jî xwarinê bixwe, nan bixwe. Birçî ye. Birçî ye? Belê. Bi mera tu çi nakî? Na naştexil. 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 A na ez herim ba? Naştexil. Bes ser xwarinê tirsim xwe hicûm bike. He? Çawa? Nan tu bidê tirsim ser xwarinê hicûm bike. Naştexil waya. He. Baş e. Êdî deng nake û bi me re tişt nake. He. Hîn cewr e, hîn çûçik e. He. Çend kûçik bawa hene? Wala ne deh kûçik li gund e. Neh deh kûçik. Ev giştî çi dikin bawa? Li gund e ne yê pezî heye. He. Ê te tenê ev e? Na ê me sê çar hebê din hene. Sê çar heb din. He. Ev ev jî hereze te we dike. E herese ne. Erê baş. Ê we got wîn vê avê dibin? Ev av pê av didin ji bo erde. Ev erdê giştî? E ev erd giş. He. Wîn em bêjin her çi qas e wîn av didin vir? Ev ji ê şit wî em genim av din her avayî xilas be em dîs lê vedigerin. Erê. Yani em bêjin rojane ye, heftê carekê, rojê carekê. Her roj cîkî av didin. Her roj carek. Her roj cîkî av didin. E. Rezaz in. Rojê çend saetan hûn kar dikin? Xwedî wextê mazot hebe em sibê heya yanî şev û rom lê dixin av didin. Şev û ro. Û di mazot tune bî ser kehrebeyî. Ser kerebê. Ka min masî dikat ku de ne? Masî anaştir masî. Ka vê bide min. He. Çawa? Elo wî nan didinê? E em nan didin wan. Ana masê derkeve? Anê bên. He. Bes anê bên. Bes derketin dûr wa bisawirî. He. Ka niha çawa bê ka? Anê bên êdî anê bên. He. Ka mişkile ne xuya ye masî ka di ku de ne? Anê bên haway hatin hawan. Hatin? A yek hat. He. Vay masî lê bine ana yê bên. Başka ha ha du hatin ha. Hatin. Anê pir bin. He. Ji bo temaşevan bibînin. He. Ka çawa? Min got tirsin ji bo bên avê. He he. Ew dîsa reviyan çûn. Awana wê bênê bênê awan. He bên. Na derve derve nan çi didinê? Nan tenê min didin wan. Ew nan tenê? Bes. Tişî dinaxin. Berê dixwin. Xwarina wan taybet tune Her tiştî dixwin, goşt dixwin, her tiştî dixwin. Eh. Min goşt didinê. Na em goşt nem zêdî nan nadênê. A dîsa çûn. Anê bên, anê bên. Eh. Anê bên êdî. Na masî ev çi nû'ê wê? Wallah ev nû'ê ev çi nû'ê wayî nizan. Nizanê. Na wallah. Ne. Tema wan xweş e? Xweş e masî ye. Wîn her çi qas jê derdixin dixwin? Xwedê her dilê me dibijir wana em ji xwe re derdixin. Yani em bêjin mihê carekê bê? Yani her du meha. Du meha, sê meha. Wîn qîmî çi dibin jê derxin? Erê pir tê de yî. Pir tê de gelek tê de ne. Heh, a dan derketin he. Derketin. Ji bo ta mişman bibînin çawa. Çawa xane dixin. He? Erê erê çawa. Ha ta mişman jî dibînin. Na. Çawa masî derdikevin. He. Ew çima me dibînin car de dizêvirin derin. Ditirsin. Ditirsin. He. Ona giş çêlî ne hav çêliyê wan. Erê. A dîsa çûn. Vay hat. A hatin. He. Derman tiştekî dem wan didin? Na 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 derman na. Na Ava wana timî dixeyir ok oksijînê ji warê û bes. Na mijin çend mitro ev? Xwedê ev du mitroyî. Du mitro. Wan mijin pehmbûna wê û dirêjbûna wê? 40 mitro 20 mitrayî. He. Belê. Ev çend sal de ev gola masî heye? Te got? Ew gola me ew zû de ji nodî de yî. Ev ya sê salê me neh çêkirî. Sê sal me neh çêkirî. Ê baş e. Wekî din tu karekî din dikî tu? Ez na walla. Tu di gund e. He. Pez hene çêlekê me hene ê me yî malê ne. Ê baş e. Yani her tiştê we heye mal heye? Her tişt heye. Ê baş e. Ka masî? Ah. Kulek hene. Masî he. Elokê me hene. Ha deng ji xwe tê. Dengê eloka tê, dengê. Ê niha em bêjin masî herî mezin çend kîlo di vir de hene? Xwedê 4 kîloyî 5 kîloyî derkevin hin jê yê mezin. He. A binê herî biçûk jî hene masî. Evana biçûk ev çêlî ne giş. He, he, he. Evana ew çêlî dike her yek 5000 çêlî dike. He, he. Her yek jê wextê diferixin. Ê baş e. Sened mala te ava bê. Gelek spas bira. Xatirê te. Ser çavê min. Saha bê. Fuat Beştara. Merhaba. Çawa ye? Mecdûr de dît te xwarin dide. Te çi xwarin dide? Hinek na dewa min got xwe dora me bernedin. Eh. Navê te bixêr? Zeîm. Zeîm Ezzet Muhammed Emîn. Maşallah Zeîm e. Zeîm Ev kê nav li te kir? Bi Xwedê bavê min nav li min kir. Bavê te? Sax bavê te? Na wele çû rehmetî. Rehma Xwedê lê bê. Miriyê te jî bi Rebbî. Navê xwe çî bû? Ezzet. Ezzet. Çend sal e çûye ser dilovaniya xwe? Xwedê ev teqrîben 2015 çû rehmetî. 2015 da. Rehma Xwedê lê bê. Miriyê te jî be. Teqrîben neh sal. Çend bira ne? Em heft bira bûn. Di do çûn man pênc. Ê pênc li gund ne? Na, li beled û yek li Kurdistanê. He, silavê me ji bo wana. Ser serê min, ser çavê min. Silavê. Zehîm tu çend salî ye? Bi Xwedê teqrîben 49 sal. 49 sal? Te jiyana xwe li gund giştî derbas kirî? Jiyana xwe li gund derbas kir. Gund xweş e? Gund xweş e, ji weleda xweş e. Fezê te heye? Elhemdulillah. Ne? Erdê te jî hene? E, erdê me jî heye. Tu çi diçînî? Bi Xwedê genim e, ceh e, nîsk e, cana jê pemboyî. Ê baş e, baş e. A ker jî heye? E, kerê pez jî heye. Ka min ev te re bê? Eh, Mike. Heh, ev tê xwarinê? Eh, tê xwarinê ev. Xwarin nema. Nema. Kar xwarin nema. Ne wele xwarin nema. Rastî jî berê tu biçe koşa gundî hemî her malekî kerekî wan Erê kerê wa ji bo pez, ji bo avê, ji bo barê wa bû. Erê. Îcana seyare çêbûnin ker nema lazim e. Qedrê wan jî nema. Qedrê nana piçikî qedrê wa ji bo pez mayî. Eh, ji bo pez mayî yanî. Rastî jî Berê ker gelekî bi qedir bû. Tu biçûya kuja malê, kuja gundî, te dibî her malek yek xwe hebû. Niha tu diçî ku derê tune ne. Ji ber ku erebe çêbûn, seyare çêbûn, nema hewce dike. Erê nema hewce dike. Erê. Ê niha pezê te heye? He pezê min e. Tu ji bo ticaretê dê em bijîn ji bo malê. Xwedê ji bo ticaretê jî ji bo malê jî. Ha. Ka çend çend kulek te hene? Xwedê dor 36 heftkayî çilin tişkî wilo yî. Ka hinekî were pişê da. Ev tenê ne lê başka hene? Na ev tenê ne hew. Ev tenê. Bizin jî hene? Na bizin kêfa min ji war nayê. Kêfa çima? Rehîm ji war dire. Çima kêfa te ji Na walla kêfa min ji bizar nayê. Yani yani çima yani? Cira ne xweş nehsin. He. He. Xwe pêşa wer. Eh, a pezê te çû. Na em bêjin murî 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 em bê murî ne? Eh. Wan çawa li dikin murî? Bi Xwedê miriya em xwedî nekirine bes ez dibînim gorg ez dibînim. Çûkanî waja qut dikin. Memka wana bê mane bi dûrî wecê hezara bi kerveyî. Erê. Şîr dixin memkê di. Heta biçikî wilo gulxetkî dibin ê nêr bê wî dixesînin. Wî dixesînin dikin miriya yanî nema xweşker ber dib car kêr. A xwarin jî hat? Eh. Xwarina wan çi ye? Xwedê em terabîşa din wan nan. Terabîşa walla. Belkî zarokê xelkê terabîşa nekan. Erê walla. Ê wan pez dixwe. Erê walla. Beran jî heye? Çend beran hene? Di don. Di du. Berê berê me beranek didî em hema em me baz dida. Erê beran beran be'nîn poşa zirayî nexweş baz mero dixe. Erê. Bes wextê tu nan nedê beran ku te nan dayê wê be'lim poşa. Beran tu nan nedê dê na ne'lim poşa. Ev çima we bû xisî? Ev zer. Evê evê wextê me kirî bûn wilo bûn. Dema we kirî. Û wextê ereb ji tên van dira mero pezê xwe nîşan dik. Na te got behsa murîh ne? Dema ker ku da biçê? Xwe jê bernade. Xwe jê bernade. Ez vê nabeelîm cem ker ez ê nanê têxim havir de xwe nema ji ker berdide. Nayê di vir de. Ama ker ku da çû? Wê pê re be. Pê re be. Yani xwediyê pê re be ne re pê re be? Ebe demê bi ker re be. Kule jî xwe jê bernade. Ker jî rêya mal nas dike. Riya malê nas dike. Ne riya malê nas dike. Erê riya malê nas dike û pezê Pez nazik yanî miya xerîbî peyda lê dixin. Erê. Ji xwe navê gundê we jî ser em bêjin. Ser navê kere. Kere ne? Erê. Girê kerê. Erê girê kerê. Ne girê kerê. Girkê kerê ne girê kerê. Girkê kerê me şaş kir. Girkê kerê ne? Tu zanî çima nav lê bûye? Bi Xwedê em zanim nizanim. Ji wextê em xuliqînin got navê girkê kerê û em jî zanin li ser vî esasî navê girkê kerê. Wî nepirsî ji mezinê xwe. Bi Xwedê me sual nekir. Hinek dibê Ker li golê mirî, hinek dibê ker li ser gir mirî. Em nizanin. Ê ewil negotin ji me re bi Xwedê em nizanin. Navê girkê kerê. Erê. Te ticaretê jî dikî ne? Ticaretê jî elhemdulillah dikim. Tu derê ku derê ticaretê dikî? Xwedê sûka Nesan e, a Qamişlî, carna jî em dirin Hesekê. Erê. Van dira, sûkê van dira. Yanî rojê çend car roja em bijin heftê çend roja tu derê? Ez nar her 20 15 20 roja carkê ez dirim. Ji xwe defakê tînim ez xwedî dikim ez wa dibim tu roj. Yani dema tu tînê berxik ne? E berxik in. Wa mezin dikim. Tu wan xwedî dikî mezin dikî difroşê. Tu çend sal em bijin tu vê karê dikî? Bi xwedê hema emrê me giş teqrîben hema em wextê me bîr biriye em di vê ticaretê de ne. Û me tişt bi ser nexistî elhemdulillah. Me tişt bi ser nexistî. Me na billah. Wîn çêr wîn bi ku derê çêranê bî? Ana bi nafrêzê aliyê wî alî. He yarî de. Kî dibê? Xwedê zarokê min dibin berî ana ez hatim ji ber wana. Wê zarokê min ana ji kerê xwe siwarên wa bû. Ha zengilê wan jî heye. Zengil. Zengil jî heye. Berê dema dihat. Ê ting tinga zingila bû. Digot pezê filan keso hat. Erê wallah tu zanî ew çi xweş bû. Erê. Li gundiyê me dema pez dihat cemê yekî navê wî Tehmûdê bû. Şivan bû. Erê. Şivanê gund bû. Pezê her kesî dibir dianî. Dema bi hev diket deng dihat. Me digot xweş tê dengê zengil. Erê dengê zingila wilo xweş tê ye. Pir xweş da dengê zengil. Her kes zanê pezê wî hatî, berxikê wî hatin. Her wextê wekê şivankî gund hebê pezî ne her yek wê li halê xwe derkeve. Vanî cayê me lê me tenê li vê dekê pezê me tenê yî. Kes xwedî nake. Ê baş e. Karê we baş e. Elhamdulillah. Elhamdulillah şixwe. Mera di gundê xwe de bê karê xwe bikê. Şixan bêjin mastê we, penêrê we. Mastê me, penêrê me ji destê me ji mala me yî. Mala we yî ne? Ê baş e gelek spasiya te dikim. Ser serê min gelekî xêrê. Gelekî xêrê. Ser serê min, ser çavê min. Temaşevanê me ezîz li vir jî em digîn dawiya bernama Ax Welat. Îro em bi hev re geriyan li gundê Girkê Kerê. Spasiya we dikin û spasiya miletê gund dikin. Mala we ava be. Bi xatirê we.